Biraderên hêja careke dî gel we îro ser jiyana Melayê Cizîrî ez ê hinekî ji we re biaxivim. Gotara min bi navê Melayê Cizîrî Şêxê Aşiqan e. Li Cizîra Botan keleha zanîn û torê Melayê Cizîrî ji dayik bûwe. Ev helbestvan û aşiq di zanînê olî û dinyayî de deryayek bû. Û bi hiş û ramanê xwe bi pêpelûka işqê, işqa xwedayî ve çû. Û cihê şanaziyê ye ji wî re ku bi navê Şêxê Aşiqan jî Mîrê Evîna Xwedayî bête nasîn. Bi navê Şêxê Aşiqan hat naskirin û di eşqa Xwedayî de jî gelekî bi nav û deng bû. Navê wî Ehmed e. Navê Melayê Cizîrî Ehmed e, kurê Şêx Mehmûd e. Bi navê Melayê Cizîrî dihat nasîn ji ber ku ji Cizîra Botan bû. Nerînên dîroknasa di dema zayîna Melayê Cizîrî de cîwaz in. Yanî di tarîx di tarîxa zayîna Melayê Cizîrî de ev ê muerrix gelekî îxtîlaf bûne, yanî nerînê wan cîwaz in. Lê bi gumana min di sala 975 a mişextî yanî hicrî ku beramberî 1567 ê zayendî 1568 ê zayendî hatiye dinê. Yanî em dikarin bêjin ku dema ku Melayê Cizîrî hatiye dinê 1567 yan 68 hatiye dinê û di sala 1050 mişextî yanî hicrî ku beramberî 1640 ê zayendî çûye dilovaniya Xwedê. Yanî di vir de em karin bêzayîna wî 1568 çêbûye ji dayika xwe re di 1640 de çûye ber dilovaniya Xwedê. Ew bi xwe ji eşîra Bextiyan e. Ji eşîra Bextiyan e. Ev eşîr li Cizîr û derdorê wê belav bûye. Xwendina xwe li hin dibistanên Cizîrê kir û di pê re li Kurdistanê geriyaye ta xwendina xwe li ser destê hin zanyarê zanyaran tewa kir û ber bawernameya xwe bi jîrbûn bi dest xist. Yanî xwendina xwe ser destê hinek zanyaran, hinek ulema as û îcaza xwe jî stand bi wek ku bi erebî em dibêjin bi îmtiyaz, bi cedara stand. Di dûra mamostayî di dûra mamostayî di hin dibistanên Cizîrê de kir, paşê bû mamostayê dibistana Sor yanî Camîa Camîa El Hemra Camîa Sor Camîa Sor li Kurdistana Tirkiyê ya ku tirba wî jî li wê ye. Niha tirba tirba Cizîrî jî li di Camîa Sor de ye. Melayê Cizîrî ji mezintirîn helbestvanê Kurd tê jimartin ji ber ku di ristina di ristina helbestê de şareza bû. Sedemên serkeftina Cizîrî di helbestê de gelek in. Sedemê yanî esbabê ku Cizîrî di helbestê de mezin bû yek ji wan Melayê Cizîrî bi zimanê erebî, farisî, Kurdî û Tirkî jî dizanî. Bi va her çar zimana xweş xweş dizanî. Di do di hemû beşên zanînê de di dema xwe de jîr bû. Yanî heme di heme ilûma de yanî însanekî bi erebî em dikarin bêjin cami bû. Û ev zanist di helbestên wî de diyar dibin. Dema ku tu şi'rê Cizîrî dixwînî ev qa ilûm tê tên xuyakirin. Sisê heya wî ji dîwanên helbestvanê Farisî yên mezin hebû mîna Şîrazî, Se'dî û Camî û hin din jî. Yanî ew muttelî bû ser şi'rê şuerayê Farisî evê mezin wek Şîrazî û Se'dî û Camî. Çar, ew bi xwe ji Cizîra Botanê bû û zaravê Botan li nik Kurdan zaravekî standard e. Mîna zaravê Qureyş e di zimanê erebî de. Yanî hûn dizanin ku zaravê Cizîriya ê Cizîra Botan zimanekî resen e, zaravekî resen e. Yanî lehcak, lehcak asîl e di zimanê kurdî de wek bêçilo lehca Qureyş li cem ereba Ziman yanî lehcak esîl bû, ew jî li cem me zaravê botanî zaravekî resen e. Pênc bû aşiq yanî eşq kir û êş û azarên evînê dîtin. Êş û azarê evînê dîtin û pêşeng bû di evîna xwedayî de di toraya kurdî de. Yanî ê yekem bû Di eşqa îlahî de di edebê di helbesta kurdî de. Şeş, Ew bavê helbesta kurdî ye ji ber ku kêşeyên klasîkî yên helbestên farisî û erebî derbasî helbesta kurdî kirin. Yanî nazma wî bi ser Urûdê farisî û erebî hat ristin. Bi vî awayî Melayê Cizîrî xwe da xuyakirin ku helbestvanekî tek e bi şêweyê xwe yî helbestî û bi evîna xwedayî, vêce di helbestê de dahêner bû, yanî mubdî bû di helbestê de. Û Melayê Zîrî bû simbolek ji aşiqan re, bû wek remzikê ji aşiqan re û helbestên wî wek neynikekê ne ku rewşenbîriya wî berfireh berçav rewşenbîriya wî berfireh berçav dikin. Yanî di helbestê wî de yanî xuya ye ku seqafeta wî bilind a muttelî bû ser gelek seqafata di helbestê wî de gelekî didin xuyakirin. Ev bi kurtayî min jiyana Cizîrî bo we pêşkêş kir. Niha kêfxweş im, kêfxweş im ku şi'rekê jî yanî helbestekê jî ji helbestê Melayê Cizîrî bo we pêşkêş bikim. Dibêje, Me ji bil husn û cemalê çi xerat, bê cemalê ji peyalê çi xerat. Ger ne teşbîhê di birhên te bitin, me di îdan bi peyalê çi xerat. Ger ne qesta dil û canê me dikit, me ji wêş û xûşepalê çi xerat. Ger ne ruhê me di pê dil biritin, me ji wê qenc û delalê çi xerat. Ger ne bismê te muemma bin hurûf, me bi şiklê xet û xalê çi xerat. Ne ku şermende ji rûwê te bûwa, Afîtabê bi zewalê çi xerat. Qestê wehdet dikirit rûhî bi rûh, werne aşiq ji wîsalê çi xerat. Dişebê qedrê tecella tu bikî me li pê mûm û şemalê çi xerat. Ne cemala te tecellî bikirit me ji xoban bi cemalê çi xerat. Ne ji le'lê te mela behsê bikit me ji vê behs û sualê çi xerat. Ez ê niha ev helbesta ku min got ez ê ca şirove bikim. Me got me ji bil husn û cemalê çi xerat. Yanî meqseda me heme husn û cemala yarê ye. Husn û cemala yarê ye. Bê cemalê ji peyalê çi xerat. Yanî eger cemal, xweşikbûn, ciwanî eger bi peyalê re nebe, ew peyala ku tu vexwe bê cemal yanî fêde jê tune. Ger neteş bî hê di birhên te bitin me di îdan bi hilalê çi xerat. Te dî heta ku mero wê hilalê wê heyva heyva yekşevî ku mero nebîne mero nake eyd. Dibê ew heyva yekşevî ku neşibihiya birhê te me ti carî lê nedinerî. Yanî ti qesda me bi wê hilalê tune bû eger neşibihiya birhê te, bes ji ber ku dişibihe birhê te ji ber wilo em dikin eyd. Ger neqesda dil û canê me dikit me ji wê şox û şepalê çi xerat? Ji ber ku tu hatiyê ku tu dil û canê min bibi. Ji yara xwe re dibêje, dibê ji ber wilo ma yanî çi îşê me bi wê ew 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 ewa nazik şûx û şepal, ewa nazikî delal çi qesda me tu qesda min tune bû bes ji ber ku tu hatiyê tu qesda dil û canê min dike ji ber wilo dibê eger ne ji ber wilo ba îşê min ji wê qen Wê nazik û wê delalê çi bû? Ger ne ruhê me di pê dil bir birtin me ji wê qenc û delalê çi xerat dibê ê te qesda te tu ruhê me dibê ewilî tu dilê min dibi di dû re tu qesda te tu ruhê min jî bibi dibê yana me îşê me ji wê qenc û delalê çi bû? Bes ji ber ku hatiyê dilê me bibe û di dûr rihê me bibe, ji ber wilo em bi wê qenc û delalê hatine girêdan. Ger ne bismê te muemma bin hirûf, me bi şiklê xet û xalê çi xerat, dibê ev herf, ev herfê, ev herfê hîcaî, ev elif ba dibê ku ne ew yanî wek luxzkê ji navê te re bana, yanî navê te jî di nav wa de yê, yana çi îşê me bi va xet û xalê ku ku di rûyê te de bûn. Dibê ji ber ku navê te bi wa herûfa tê danîn, ji ber wilo em bi şiklê xet û xalê em mijûl dibin. Ne ku şermende ji rûwê te bûwa afîtabê bi zewalê çi xerat. Yanî Melayê Cizîrî li cem wî yara wî gelekî xweşik e. Tişkî wek wê xweşik tune li dinyayê. Ji ber wilo dibêje dibê eger yanî rokê fedî nekiriba ji rûwê te û zanîba eno tu jê xweşiktir i, tu carî nediçû ava. Dibê rok diri ava ji ber fedî dikî ji wî wecê te ji ber tu bi gelekî ji rokê xweşiktir i ji ber wilo rok diri ava. Qesdê wehdet dikirit ruhê bi rû werine aşiq ji wî salê çi xerib. Dibê çi qesda aşiq ji wî salê wexta digihê hebîba xwe digihê yara xwe Dibê qesta wî ku ruh bigihê ruh. Dibê ku bibin yek her du ruh bibin yek. Ino dibê ji ber wilo dibê aşiq dibê aşiq qesta wî ew e wexta ku wî salê dixwaze. Dixwaze ruhê wî û ruhê yara wî bibi yek ji ber vê yekê ê aşiq doza wî salê dike. Di şebê qedrê tecella tu bikî me li pê mûm û şemalê çi xerat dibê eger di şevê qedrê de şevê şevê qedrê ê ku di rojiyê de dibê eger tu tecella biki eger tu zahir bibi tu xuya biki ma em ê çi bikin li pê mûma û va şem'a mûm û şemalê çi xerat Tu xerada me bi wan nema. Eger tu tecella bikirit, eger tu zahir bibi, tu xuya bibki, tu şuxulê me bi mûm û şemala nema. Ne cemala te tecellî bikirit, me ji xwe ban bi cemalê çi xerat? Dibê eger ne cemala te zahir bibi, xweşikbûna te xuya bibi, Yana meşxweşika, meşxweşika me bi cemala wa, ti xerada me bi cemala kesî tune, bes cemala te tenê ew ji min re muhim e, wekî di cemala keskî li cem me bêkêr e. Ne ji le'lên te mela behsê bike, me ji vê behs û sualê çi xerat? Dibê eger mela behsa lêvê te yê sor neke, le'l ew lêvê sor in, dibê eger behsa melê axaftina wî, îştixaliya wî ne ser lêvê te yê sor bin, me ji vê behs û sualê çi xerat? Dibê yanî behs û suala me heme ser wê lêva te yê sor in. Bi vî awayî ez Silavê xwe dubare dikim ji we re, hêvîdar im wa demeke xweş li gel helbestvanê me yî hêja Melayê Cizîrî Goran dibe. Bi xatirê we heta carek de em hevdu bibînin di xêr û xweşiyê de.